Temaşevanên Arkê û guhdarên Radyo Rêbaz ez ê vegerim ser babeta Efrînê. Em ê vê babetê li gel Berêz Mistefa Cima endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gengeşe bikin ku ew jî biriya Skypeê li gel min e. Berêz dema te baş be, tu rewşa Efrînê çawa dişopîne? Wez'ekî xirab e, ku hemû dizanin wez'ekî gelek xerab Efrîn herêma Efrînê tê re derbas dibe. Xelkê me yê Kurd li wê de zilm û zorekî yanî ser wan de hatiye bi rastî. Ew êrîşên ew êrîşên ku ji aliyê Tirkiyê û hevkarên wê na ji yanî ji wan rêkxistinên bawerê min belkî bîtirê wan ê tundrew in, îslamên tundrew in. Yanî ew êrîşa wan berdewam e li ser Efrîn. Berdewamiya wê teb'an kuştin zêde dibe, xerabûn zêde dibe, xelkê me li Efrînê pirtir tê êşandin, şerpeze in. Wez'ekî bi rastî gelekî nexweş e, gelek xerab e. Mixabin ku alîkarî û tiştên însanî ji we re ez bawer im yanî ta niha jî neçûne. Hinek pêwendî li gel dewletên derve navnetewî yanî meselen duh li gel xarîciya Nerwêjî em civiyan soznê baş dan wê şandek wan were heta bi Qamîşlo jî wê biçin Şamê wê biçin Beyrûtê yanî wek dixwazin destwerdanekê bikin di vî wed'î de belkî ev şer bê sekinandin û gotin em alîkariya însanî roj bi roj derbasî hundirê Rojava dikin. Be xuya ye yanî diçe ber destê peyedê wan û nizanim yanî çawa tê belavkirin, çawa xelk karibe jê îstîfade bike ewa bi wa ve girêdaye. Baş e gelek daxuyanî û ragihandin ji aliyên berpirsên pilebilind yên welatên cîhanî hatine dan wekû di nûçeyê me cî hat Federica Mogherini berpirsa siyaseta derve dibêje divê rewşa şerê Efrînê ve rewşa Sûriyê aloztir bike, krîza Sûriyê aloztir bike. Her wiha Wezîrê Derve yê Ferensayê jî dibêje wê rewşa Sûriyê aloztir bibe vê êrîşa li ser Efrînê. Hesen Ruhanî jî hêvî xwest ku Tirkiye êrîşên xwe rawestîne. Li ser erdê ji ber çi ev êrîş nayên rawestandin? Yan jî ji ber çi ev dewletên zilhêz destwerdanê nakin da ku ev êrîş bê rawestandin? Bi rastî presên zêde li ser Tirkiyê çênebûye ne ji aliyê NATO ne ji aliyê hindek dewletên bû deng in wek Amerîka, wek Fransa, wek Brîtanya, wek Elmanya. Yanî tiştekî zêdayî bi xurtî li ser Tirkiyê nebûye heya ku ku hinek tirs were ser ew. Yanî dikaribin vî şerê han bisekinînin. Wa nebûye lê mixabin Tirkî jî berdewamiya xwe dike di êrîşa xwe û şerê xwe dijê herêma Efrînê. Ez bawer im ev muadela hanê wê bê guhertin, hinek wextê dîn lazim e hetanî helwesta siyasî ya dewlî zelaltir bibe. Bi rastî jî yanî ev şerê hanê wed'ê Sûrî hemû li bin guhê hev diqelibîne. Yanî Kurd îro îro yanî Kurd bi çavekî dinêrin mixabin ku wilo tê naskirin ne miletê Ereb lakin rêkxistinên Erebî ne tevlî ê Tirkî îro hatine tevlî dewleta Tirkî tên şerê herêmekî ku ku Kurdî ye bi rêjeya Baş e mamoste tu dibêje muadele yan jî ev rewş wê di demên nêzîk de bê guhertin. Li ser çi binemayê tu vê pêşbîniyê dike? Belê ez ez dibêjim Tirk berî feşilî, Tirk di êrîşa jî belkî çend gund biribin, du kîlometr ji alîkî ve bi hundir ve hatibin, hindek gund ji destê wan carekê dîn hatin. Yanî ji Tirkiyê re hatibû gotin hetanî taliya meha borî gerek ev wez'a xelas bûba. Ê ev wez'a berdewam e. Tiştek nebû. Yanî Tirkiye nikarîbû dagirker bike herêma Efrînê. Wetê ku ev feşel hate meydanê, Tirk îca mecbûr e ku guhdarî navnetewî bike, pirêsa navnetewî wê li ser çêbibe. Ji ber ku ziyanekî zêdetir li xelkê sivîl bîtir dibe, zarok û jin. Yanî ew şervanê hanê çekê wî dest wî nade, ewa yanî karê wî ye ku şer bike. Yanî hatê şehîd bûye jî nema muşkilê. Bes xelkê dîn yanî şehîd ziyaneke gelek mezin bi ser herêma Efrînê ve tê bi rastî. Ez ji bo wilo dibêjim. Ev feşelehanê wê bihêle ku Tirkî li hîsabatê xwe vegere. Tevî ku Tirkî yanî va ez bêjim tiştekî no duh yanî Erdogan li hundirê bi berlamana Tirkî de tişt nedibêje bi rastî yanî yekî baqil gerek wilo nebêje. Dibêje yanî ev 200 salê talê em pelixtine em hatine êşandin berî wê wez'ê me tişkî dîbû ê 5 milyon kîlometr murebbe ji erdê me ji dest me çûye 780 kîlometr dest me de maye. Yanî aqilek li cem vî însanî ye xwe dibîne wek sultanekî îslamî ji nuh ve ev welatên erebî ku Herêma Kurdistana çi Rojava be, Bakur be, Başûr be, ku be yanî wilo li bîra wî ye dirêjî va Baş e mamosta Mistefa me vegerin ser rewşa Efrînê tu jî serkirdeyekî PDKS'ê ye. Do li Efrînê çekdarên PYD sê serkirdeyên we revandin hevdemî van êrîşên ser Efrînê û banga yekrêziya navmala Kurdî ev yek tê çi wateyê? Wellahî ez tiştekî gelek xerab dibînim û tu zanî helwesta me wek partî, wek şexis, wek encûmen yanî ti carî me nexwestê em wez'ê Kurdî xerab bikin û li bin guhê hev biqelibînin lê mixabin PYD her ew uslûbê wê her ew karê xelat pêk tîne. Yanî tiştekî şerm e ku şer heye hicûmekî yanî gelek girîng e li ser herêma Efrîn yanî heko weko jê re hîsab kiribûn di dehrojkî de herêma bistînin yanî ji nuh ve ev partiya hanê hîn biçe xelkê bigire şûnê ku bankê bêje werin em gelê Kurd partiyên Kurd werin em li hevdu werin em wez'ekî xeter dane em giş birê hev dibin em alîkar bin bi hevdu re em ji nuh ve bikin yekbûnek siyasî mixabin diçin hîn hevalê me digirin û ew ew tehdaya ku çêdibe jî bi rastî di nav xelkê de yanî erdekî nexweş ava dike. Yanî heko heko li bîra hinek kesên bîrewar êk baqil êk dixwestin gotin dibe tevgera siyasî Kurdî bibe yek zimanê wan jî kin dibe li ber ev kiryarên PYD bi rastî. Tiştekî gelek çewt e, tiştekî gelek nexweş e lê mixabin wilo dikin. Yanî ev menheceke, ev rêbazeke li ser tê meşandin dixwazin xwe tenê xwe bidin xuyakirin, her bi tenê bin, her siyaseteke tenê bimeşînin, biryara şer û selametî her di dest xwe bikin, mecalê nedin tu partîkî dîn, tu alîkî dîn ku yanî bi hev re bibin alîkar ku wez'ê Rojava ser Baş e ev siyaseta tekalî ji aliyê PYD'ê ve wê berê Efrîn û Rojavayê Kurdistanê bi kwî ve bibe? Ê yanî tiştek ne zêde zelal e em nizanin wê çi bibe yanî em nizanin Tirkî wê bi rastî berdewam bike hetanî wek ku dibêje biçe Munbic piştî wê biçe Kobanê belkî were Cezîrê heko ev be plan heko wa be Teban ez ez niha jî dibêjim li Efrînê feşilî wextê li Efrînê feşilî ez dibêjim mefrûd e yanî Tirkiye bisekine yanî li hîsabatê xwe vegere yanî dewletekî ku 25 milyon 30 milyon ku pirsgirêka Kurdî çareser bike tê şerê Kurda dike li herêmekî dîn wekû berê li Başûr jî bû alîkar bi Îran re û yanî wez'ê Başûr hinekî xerab kirin jî li Rojava yanî ez dibêjim ev weda ev şerê ku çêdibe yanî ti berjewendiyên ne gelê Tirk lê heye û ne ê Kurda heye dibe her du li hîsabatê xwe vegerin PYD jî dibe vegere Çê nabe PYD bi biryara Qendîlê kar bike û PYD wek partîkî ku xwe dide xuyakirin li derê Rojava navbera me wan de tu pê dizanî yanî sê rêkeftin hene heko îltîzam wa rêkeftana kiriba ji xwe ev wez'a hemû çê nabû. Îro xelk gelekî rexne dike lê yanî dibêjin win win girêdayîne bi Qendîlê ve û Tirk ji bo wilo tê şerê herêma Kurdistana Rojava dike. Bi rastî wez'ek gelek xetîr e. Em bêvî ne ka yanî li ber helwestekî navnetewî belkî ev wez'a were çareserkirin. Belê gelekî spas ji bo nerîna te û ji bo tevlîbûna te Berêz Mistefa Cim'a endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye.